Regeza çaremîn, Vejandina ruhanî. Gava ku em di jiyanek yek ji hevalên xwe yên xiristiyan de rastî gunahan tên, divê armanca me ya sereke her gav tobe û veguhertin be. Ji bo ku em karibin bi zelalî tiştê din ku Pawlos dibêje fêm bikin, pêdiviya ku em wêneyê mezin bibînin, tiştê ku ez ê bi we re parve bikim ev e ku Pawlos bi rastî çar name ji Dêra Korintî re nivîsand. Nameya yekemîn. Dema ku Pawlos li Efesê bû nameya yekemîn ji bo Dêra Korintî re nivîsand û gelek kes jê re navê nameya windayî digotin. Di vê nameyê de wî li ser pirsgirêka giran a exlaqî ya di Dêra Korintî de peyivî. Delîlê vê nameya windayî hene. Wek nimûne dema ku em ê di Korintîya yekem 5-9 de îşreteke wî bibînin, min di nameya xwe de bi kesên ku bêexlaqiyê dikin re hevaltiyê mekin nivîsand. Eger yekî ji me tiştekî sade jî li ser bajarê Korintî bizaniya, wê bizaniya ku ew bajarekî bextiyê têr bûye û bêexlaqî li wî hatiye. Ji ber vê yekê Pawlos nameyek ji Dêra Korintî re nivîsand ku mirov çawa bi bêexlaqiyê re mijûl bibe. Ya ku wî berî nivîsandina 1 Korintî nivîsand, ew nameya hejmara yek e. Ev ne nameya Korintî ya yekem e a di pirtûka pîroz de ye. Ev nameya windayî ye. Nameya duyemîn, piştre Pawlos nameya duyemîn ya ku di pirtûka pîroz de bi navê nameya Korintî ya yekem de ye nivîsand. Di wê demê de wî bersîvên çend pirsên ku ji bo Dêra Korintî re di nameyekê de ji Pawlos re bersîv da. Ya ku bersîva wan bû ji bo peyama yekem nameya windayî ya wî ji wan re şandibû. Û li vir em ê bibînin ku Pawlos li Korintî ya yekem 7-1 de çi dibêje. Niha em bên babetên ku we ji min re nivîsandine. Hûn dikarin ferq bikin. Dêra Korintî di encama wergirtina nameya windayî de nameyek bersîvdan ji Pawlos re nivîsand û yek ji wan pirsan bi taybetî bi bêexlaqiya cinsî ve girêdayî bû. Ji ber vê yekê Pawlos dibêje, niha em bên babetên ku we ji min re nivîsandine. Bûna zilam dê dest nedana pîrekê qenc e. Bi gotinek din, ew bi fûşê û hemû tiştên bêexlaqî yên ku li bajarê Korintî hebûn re mijûl dibû. Niha ev name ji bo nameya Korintî ya yekem e. Rast e ji hêla rêzê ve ew nameya duyemîn e ku Pawlos ji Dêra Korintî re şandiye, lê di warê peyxamê de ew nameya Korintî ya yekem e. Dema ku em ji vê peyamê wêdetir li peyamên jorîn bidomînin, fêmkirina vê yekê kêrhatiye. Nameya siyemîn, piştre Pawlos nameya siyemîn ne ji hêla peyxamê ve, lê ji hêla rêzê ve nivîsand. Û gelek mirov jê re dibêjin nameya bi êş. Û ev name jî winda ye. Û di nameya Korintî ya duyem de ji hêla peyxamê ve qala wê dike. Pawlos di Korintî 2-4 de dibêje, bizanibin bi tengasiyek mezin û di nava êşa dil de bi gelek hêstirên çavan ji we re nivîsandim. Li vir Pawlos biryar da ku venegere Korintî, lê biçe Trayoyê. Nexşeya ku em bibînin wê alîkariya we bike ku hûn vê yekê fêm bikin. Bala xwe bidinê ku ew çû Korintî û dema ku wî dest bi jê berda ji wan re got ez ê vegerim, piştre ew çû Efesê. Lê venegeriya Korintê. Lê wî fikra xwe guhert û nameya bi êş nivîsand û paşê rêya xwe ber bi Trayoyê domand. Balkêşa piraniya nexweşiyên kevneşopî yên rêwîtiya misyoneriya siyem a Pawlos ve hûrgûliya zêde di rêwîtiyê de nagirin. Nexşeyên kevneşopî ji me re bi hûrgûlî eşkere dike ku Pawlos ji Efesê çû Trayoyê û ji wir çû Makedonyayê. Lê girîng e ku em vê agahiyan derbarê rêwîtiya Pawlos yê ku ji Efesê heya Korintî vegere Efesê berî ku ew biçe Trayoyê fêm bikin. Heta ku em nameya Korintî. Ya duyem fêm bikin. Paşê jî li gel me nameya dawî heye. Nameya çaremîn di dawiyê de Pawlos nameya ji Korîntî re ji gorî pirtûkê bi îlhamê yên ku di Încîlê de hatine tomarkirin nivîsî ku bi rêzê nameya çaremîn e. Û ew nameya ku niha lêkolîn dikin ev û ev yek piştî ku raporek ji Tîtos wergirtiye nivîsî. Li ser bingeha vê nameyê em dikarin vê regezê bi zelalî fêm bikin yê ku bi navê vejandina ruhanî ye. Regeza çaremîn vejandina ruhanî. Gava ku em di jiyana yek ji hevalên xwe yên xiristiyan de rastî gunehan tên, divê armanca me ya sereke her gav tobe û veguhertin bin. Û li vir em ê îşaretek derbarê tiştê di nameya bi êş de yê ku em li ser axivîn û Pawlos nivîsî nivîsîbû bibînin. Ka em Korîntî ya duyem 2, 5, 8 bixwînin. Lê belê ger kesek keserê dabe ne ji min re lê ji bo ku ez fîşal nekim heta derceyekê keserê de we hemûyan ji vê yekê wisa re ev cezaya ku ji aliyê piraniya ve ye bes e bûna ku bi kesera zêde nekeve divê hûn wî efû bikin û xemrevîniyê ji wî re bikin. Ji ber vê yekê rica dikim ku hûn hezkirina xwe ji wî re nû bikin. Niha wekî ku em ê bibînin Pawlos rapor ji Tîtos re girt û di vê raporê de Tîtos got Pawlos bawermendên Dêra Korîntî şîretên we di nameya we de nameya bi êş winda bi cih anîn û dêrê vê kesî mijûl bû. Bi rastî ev kes piştî terbiyeya dêrê ji gunehê xwe pişman bû û ev piştî şikestî û bi êş bû. Ta radeya ku divê em li ser rewşa wî tiştê bikin. Ji ber vê yekê di nameya Korîntî ya duyem de Pawlos careke din ji bo dêra Korîntî re dinivîse û dibêje wî efû bikin. Ger we ew efû kir ez jî wî efû dikim. Lê ev ayet mebesta ku Pawlos li vir di Korîntiya duyem de nivîsî ji me re eşkere dikin. Di heman demê de mebestek wî ya duyemîn jî hebû ku ew di nameya xwe de dêrê xwe re parve dike. Pawlos dibêje ji ber vê yekê nivîsandim. Niha li vir ew qala nameya bi êş dike. Ji ber ku bi gotina hele ka hûn di her rewşê îtîkar in ez bi erênî bizanibim nivîsandim. Lê belê hûn ji kê tiştekî bibexşînin ez jî ji ber ku ger min tiştek bexşandibe min wê jî bûna we di hava Mesîh de bexşand da ku em ji aliyê Îblîs ve neyên mexdûrkirin ji ber ku em dek û dolavên wî ne bêhayîn. Bi gotinek din Pawlos niha nameya Korîntî ya duyemîn dinivîse da ku wan teşwîq bike ku vî kesî wan di disiplîna giran a dêrê de kiribûn li gorî şîretên Pawlos di nameya bi êş de ku me li ser axivî venegerînin. Bêguman dêrê paşê ev zilam ku disiplîna dêrê ji Pardîgdeyan dêrî standibû vegeran. Ev me ber bi pirsek ji bo raman û bersivdanê ve dibe. Çima bexşandina di jiyana xiristiyan de ewqas girîng e? Gelek delîl hene tewra ji derveyî Încîlê ku heke em kesên din efû nekin, em ê di jiyana xwe ya kesane de cefayê bikişînin. Pawlos pîvanên pir bilind danî. Gava ku wî ji bo dêra Efesî nivîsand û got, Lazim e ku em hemî hev dua bikin. Wek çawa ku Mesîh em efû kirin, bêyî ku em kesê sûcdar li hember me çi ye, çi kiriye. Canayê behsa xirabkarekî kir ku dêra wan şewitand û pirtûkxaneya posteran wêran kir û pirtûkxaneya wî jî yek ji wan bû û pirtûkxaneya 17 keşeyên di dêrê de hilweşand. Li gorî zanebûna wî ew kesê ku bû sedema şewitandinê tu carî efûkirin nexwest. Lê ji destpêkê ve tiştê ku Xwedê jê re got ew e ku wî efû bike û ji wî re dua bike û ji bo dijminên xwe jî dua bikin. Berpirsyarê wî wekî keşeyê dêrê ku di vê ezmûnê de rêvebertiya tevahiya dêrê dike. Lêborîn emrekî. Xwedê ye ku çawa Xwedê li me efû kiriye em jî bibexşînin. Dema ku em behsa lêborînê dikin, divê em tiştên ku lêborînê te de ne diyar bikin. Gotarek balkêş heye ku ji hêla Laura Bensberg ve hatî nivîsandin ya li ser çend tiştên ku ne li gorî lêborînê ne diaxive. Lêborîn ne hest e, hûn dizanin, li vir tişt ji bo me tevlîhev dibe. Cîn dema terorîstê ku dêr şewitand efû kir, hêrsa wî rawe bû. Lêborîn ne hest e. Lêborîn ne ew e ku mirov îspat bike hûn ne êşiyayne. Ber van jî van lêborîn e. Lêborîn ne pejirandina tiştekî ku kesê din kiriye. Dema ku ev mirov efû kir, ew tişta kiriye qebûl nekir. Ew dibêje ku wî ji bo edaletê dua kir. Em nikarin ku ji bo edaletê dua bikin heta ku em yê din efû bikin. Lêborîn nayê wê wateyê ku em ji kesê sûc kiriye bawer bikin. Efûkirina kesekî nayê wê wateyê ku em pê bawer bin. Lêborîn kesê ku tawan kiriye ji berpirsyariya xwe nayê berdan. Heman mînakî diyarî ya êrîşkar bi kar aniye. Dêr ji bo edaletê dua kir. Ya rast ev e ku em ji bo xatirê sûcdar ku were darizandin. Lêborîn bertek e. Em biryar didin ku em tola xwe negirin û em ê efû bikin. Gotarek ji navenda bijîşkê ya Mayo Clinic heye û hevokek di çarçoveyeke laîk ne xiristiyan de hatî nivîsandin. Hevok dibêje lêborîn û berdana kînê dikare we bike rê li ber qencbûnê. Hûn dibînin heta bijîşk jî keşif kiriye ku kesên efû nakin dê ji ber tirşiyê ji aliyê hestiyarî û derûnî ve xerab bibin. Lê ji aliyê din ve ger em efû bikin, ev yek dikare bibe sedema şîfayê. Ev e yê ku em ê bibînin pirtûka pîroz ji wê çi bike. Di vê rewşê de di nameya Korîntî ya duyem de Pawlos ji bo dêrê got efû bikin, vegerînin. Ev armanca sereke ya ku dibe alîkar em kesê ku tobe bikin vegerînin. Ji ber vê yekê em careke din regezê bixwînin. Regeza çaremîn, vejandina ruhanî. Gava ku em di jiyana yek ji hevalên xwe yên xiristiyan de rastî gunahan tên, divê armanca me ya sereke her gav tobe û veguhertin be. Tiştê ku Pawlos di jiyana xwe de nîşan dide ev e û li ser mînakek berçav dide me dema ku wî nameya Korîntî ya duyem nivîsand.